Dem baş. Perwerdeya zimanê Kurdî waneya yekem ew jî abeceya zimanê Kurdî ye ku ji sûyek tîpan pêk tê, sûyek tîp in. Bêguman ev abece ya zaravayê Kurmancî tîpên Latînî ye. Tîpê me jî ev in: A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, Î, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, I, U, V, W, X, Y, Z. Ji va tîpan ev ê ku me binê wan xêz kirî, xêzê sor, dengdêr in ya bi deng in û ê mayî jî dengdar bêdeng in. Cudahiya di navbera deng û tîpan de, tîp çi ye, deng çi ye? Tîp hinek nîşan in ku pê deng tên naskirin. Yanî ev nîşanana hene ku em pê dengan nas dikin. Mînak ev nîşana, nîşana dengê A ye. Bi vê nîşanê em dengê A nas dikin, bi vê em dengê B nas dikin, bi vê em dengê C nas dikin û her wekî dîn heya ze bi va nîşanan, bi va wêneyan, xêzikan em dengan nas dikin. Di zaravaya kurmancî de Di zaravaya kurmancî de sûyek dengên bingehîn û pevdengekê hene. Ev dengana ê ku niha me xwendinî dengên bingehîn in wekî me gotî sûyek in û pevdengekê jî hene me piştre wê jî bibînin. Bi vî rengî gihîştin dawiya wanayê xwe hêvî dikim ku hûn faydeyê jê bibînin. Dem baş.